Mamoste Mehmûd ez cem te dest pê bikim. Dixwazim destpêkê zanyariya bistênim bi hûrgulî li bajarê Kobanê em bêjin li ku derê bêhtir xal hatine armanckirin û çi wextekî dest pê kir û ew cihên ku hatine armanckirin yanî sivîl lê hebûn yan ne? Silav ji bo te û ji bo temaşevanên RK. Ji xwe Tirkiye demeke gefan li bajarê Kobanê û li Rojavayê Kurdistanê bi giştî dixwe û qesede û yan pkk kadrên pkk li wê rê bahaneyan bo Tirkiye dirust dike ta ku derbas bibe. Duh piştî danzdehê bi şev çend balafirên Tirkiyê derbasî nava xaka Rojavayê Kurdistanê bi giştî bûn. Em ê li ser bajarê Kobanê bisekinin. Şeş xal li bajarê Kobanî kirine armanc û xalek jî li bajarê Eyn Îsê kirine armanc. Ew xalên ku li bajarê Kobanî kirine armanc du xal ên rejîma Sûrî bûn û du xal di bin kontrola Qesedê de bûn û du xal jî di bin yanî ya ku rêveberiya wan kadroyên pkk dike. Xalên ku di bin kontrola rejîmê de bûn yek xalek gundê Qiz Elî bû û xalek ji gundê Til Şiîr bû. Xalên ku di bin kontrola Qesedê de xala gundê Helincê û xala li ser riya Cerablûsê. Her du xalên ku kadirên pkk rêveberiya wan dikirin xalek li Çiyayê Miştenûr bû û xalek jî li di nava daristana bajarê Kobanê de bû. Îro sibehê dubare Tirkiye her du xalên ku kadroyên pkk di nav de bûn her du xal careke din armanc kirin. Her du xalên Cerablûsê û ya daristana bajarê Kobanî kirine armanc. Lê xelkê sivîl li li wa deveran her yanî bi giştî xelkê sivîl li wê rê nebûn. Ev xalana bi tenê xalên leşkerî bûn, kadroyên pkk li wê derê hebûn, hatine armanckirin. Di di encama vê teqînê de bêguman gelek ji kadroyên li wê derê heye hatine kuştin lê ta niha tu nav tu kes nehatine ragihandin û bes ên rejêmê wekala Sana ya rejêma Sûriyê ragihand ku çend leşkerên rejêmê, çekdarên rejêmê li wê derê hatine kuştin. Kak Mehmûd li Kobanê tevî ku ew êrîşa asmanî şeva borî çêbû şevê jî dest pê kir û tehta sibehê jî berdewam kir dubare ew êrîş çêbû. Xelk der bi der bû ji Kobanê yan ne li gorî zanyariyê cin te? Ji xwe ez dixwazim ku bersiva pirsyara te ku te ji birêz Şêro Sifo kirî, Piştî saet danzdehê bi şev, yekê bi şev xelk li xalê li nêzîkî xalê leşkerî çi digerin? Ez yanî qedexe ye ku xelk di ronkayî rê de nêzîkî xalên leşkerî bibin. Çawa xelk vê piştî danzdehê bi şev bişine xalê leşkerî û têne bombebarankirin û topbarankirin û vê xelke bişine nêzîkî xalê leşkerî bibine. Ev vaya we propaganda ke dixwazin li ser çekê veşêrin. Gorî ku daxuya kirin ew ê ku hatine kuştin jî ser bi qesedê ve ne. Ser bi qesedê ve ne kadroyên wan ê medenî ne yê din di nava xelkê de ne çûne nêzîkî xalê xwe leşkerî bûne ew jî hatine armanckirinê ne ne sivîl. Derbarî xelkê mamoste. Derbarî xelkên bajarê Kobanê xelkê bajarê Kobanê fêrî şanoya PYD û kadroyên PKK li bajarê Kobanê her çend rojan şanoke bi vî şêwegî Tê pêşkêşkirin û xelk fêr bûye êdina. Xelkê re bibêje îro dikê Tirkiye êriş bike, xelk yanî êdina bawerê xwe bi bi kadroyên pkk yan rêveberiya PYD nayê. Li di duh dem dema ku bajarê Kobanê hate bombebarankirin û îro jî dema ku hate bombebarankirin xelkê bajarê Kobanê ji nava bajarê Kobanê derneketin. Her yek mal jî bajarê Kobanê bi cih nehiştin û derneketin. Lê tiştê ku di nava bajêr de çêbûn Yanî hemî dibistan hatine girtin, dibistanên zarokan hatine girtin di roja cîhanî di roja zarokan ya cîhanî de hemî dibistanên bajarê Kobanî yên zarokan hatine qedexekirin ji ber ku metirsî hebû xelkê newêribûn zarokên xwe bişandana dibistanan. Lê xelkê bajarê Kobanî bi ti şêweyî bi cih nehiştin û di nava bajarê Kobanî de man. Wate tu derbderî em ê piştrast e ku cihê dilxweşkeriyê xelk derbder nebû ji malê xwe. Mamoste Mehmûd dixwazim weke ragihandkarekî Kurd li vê derê yanî Mezlûm Ebdê gefê dixwe ew ê şer dirêj bike û şer berfereh bike û wê werê veguhastin bo navçeyên din. Bo nimûne ew teqîna ku li Teqsîm çêbûya Stenbol, Tirkiye bi eşkere dibêje ev bersiva wê êrîşê bû wê Kiryara terorîstî bi ku hatiye encam dan. Yanî Mezlûm Ebdûyê bi çi rengî şer berfereh bike? Eger ji bo teqînekê şevê dî ve rojavaya Kurdistanê tê topbarankirin û bobombarankirin. Eger şerê xwe yê bi çi rengî berfereh bike navçeyên din eger ti peywendiyê navbera we de girê bidî. Eger Mezlûm Ebdî dikê bûbû. Eger dikê Mezlûm Ebdî şerê Tirkiya bike dibe ku şerê xwe veguhêzê Qendîlê, veguhêzê hindir Tirkiye û şerê Erdogan bike. Ev nama Erdogan û nama Tirkiye ji xelkê Rojavayê Kurdistanê re bi aşkere bû got em pkk kadroyên pkk li hindir. Rojavayê Kurdistanê dikine armanc û ev jî bersiv bû ji ew teqîna ku di hundirê Stenbolê de çêbû. Wate dibe ku xelkê Rojavayê Kurdistanê çawa kadirên PKK ji nava Herêma Kurdistanê derxin. Mezlûm Ebdî aliyakî gefan li Tirkiyeyê dixwe û nikane yek fişeng jî yek gule jî bavê Tirkiye. Sînorê xwe bi Tirkiyeyê re ji ji hudûdê Herêma Kurdistanê sînorê Herêma Kurdistanê ta bajarê Cerablusê Menbicê sînorekî dirêj heye. Rojeke ji rojan Mezlûm Ebdî kanibû fişegek ya teqînek bavta Tirkiye newêre nikane bike. Eger dike bike bira biçe şerê xwe bibe li hundir Tirkiye û şerê Erdogan bike. Tiştê ku ji xelkê Rojavaya Kurdistanê tê xwestin bi xwe xelkê Rojavaya Kurdistanê ketine navbera du aran de. Yan dibe aliyê PKK bisekinin yan jî dibe toparana Tirkiyeyê tehemul bikin teqînê ku ser wana de tên. Xelkê Rojavaya Kurdistanê ne teqîna û bombebaranê Tirkiyeyê dixwazin û ne kadroyên PKK dixwazin. Kadroyên PKK hebûna xwe da ku bihane ji bo Tirkiye dirust bike û Tirkiye derbasî nava Rojavaya Kurdistanê bibe û xelkê Rojavaya Kurdistanê bike armanc. Dibe sedem ku xelkê Rojavaya Kurdistanê ji deverê xwe derkevin, cihê xwe resen vala bikin. Mazlûm Ebdî dike bersiva Tirkiyê bide, bira bersiva Tirkiyê li gundê Ebdella Ocalan bide. Bira bersiva Tirkiye li Çiyayê Qendîlê bide. Bira bersiva Erdogan li sînorê ku di bin kontrola PKK'ê de bide. Ne kadroyên PKK'ê hûn li Çiyayê Miştenûr û li daristana Kobanê di binê erdê de xwe veşêrin û bibêjin em kê bersiva wana bidine. Bersiv ku dikê bersiva Erdogan bide vê li derve bide, bi çekan bide. Ne xwe di paş xelkê de veşêre û xelkê bike mertal di nava xelkê de, di nava gunda de û bibêje em kê şerê Erdogan bikin. Berê jî digot em ê şerê Erdogan bikin. Her careke ev gefana li Tirkiyeyê dixwarin. Cara li Efrînê gef li Tirkiyê xwarin, Efrîn derdan û Girê Spî û Serêkanî ji got em ê berevaniyê bikin û em barhilgirên çek in û em ti caran naşkên û em ê şerê Tirkiyeyê bikin û Erdogan derbasî Girê Spî û Serêkaniyê jî bû. Îro jî li bajarê Kobanê û li Dêrikê û li Hesekê jî ev tişta çêdibe û ez xerîb nabînim jî ku sibe de dîsa xwepêşandaneke derkevin û sloganên Ocalan bilind bikin da ku Tirkiye bi aşkere bibêje Bi lîsta ke hûn di lîsteya tîrorê de ne û glopa kesk ji welatên Ewropa werbigire û derbasî Kobanî yan yek ji bajarê dijî bibe.